Tevî ku guhertinên siyasî û leşkerî li ser qada Sûriyê û Kurdistana Sûriyê çêdibin, lê PYD'ê hê jî berdewam e di binpêkirinên xwe de mîna girtin û revandin di derheqê miletê Kurd û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê de. Û di meha Gulana vê salê de jî grûpek ji çekdarên PYD'ê bi hemî navên xwe ve roja dehê meha Gulanê bi ser gundê Banişkeftê de li devera Dêrikê de girtin û xelkê gund wê şevê di tirsê de hiştin û herwiha çar ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye girtin. Di wê êrîşê de bi sedan ji çekdarên PYD'ê bi mebesta girtina kesekî cudabûyî ji nava PYD'ê êrîşî Banişkeftê kir û bi hilmeteke pişkinînê li ser malên welatiyên sivîl rabûn. Li gorî dîdevanan ku hilmeta leşkerî ji pêtirî 200 çekdarên PYD'ê pêk dihat, bi serpiştiya Serokê Ewlehiya Hundir ya Dirêveberiya PYD'ê Sîpan Cudî birêve çû. Roja çardê Gulanê, Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê daxuyanek derbarê girtin û rewşa ku li devera Dêrikê û gundê Banişkeftê rûdayî bilav kir. ENKS'ê di daxuyaniya emîndariya xwe de got, Grûpek ji çekdarên PYD'ê bi hemî navên xwe ve roja çarşemê dehê meha Gulanê bi ser gundê Banişkeftê li devera Dêrikê de girtin û xelkê gund wê şevê di tirsê de hiştin, herwiha çar ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya girtin. Di daxuyaniya emîndariyê de hatibû ku çekdarên PYD'ê her yek ji Besam Ebdulqadir û Sîpan Mihemed Ehmed Umer û Nûrî Yûsif Xencer û Reşîd Mihtac Umer girtin û her wiha ciwanekî din bi navê Mêvan Ebdula Keleş jî girtin û çend parçeyên çegên taybet yên xelkê gund û desteser kirin û bi darê zorê û çegê xelkên gund tirsandin. Her wiha bang li hejmarek endamên Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya li devera Dêrikê kirin û piştî ku gotinên nexweş û tometên xiyanetê derheqê wan û serkirdatiya Encûmena Niştîmaniya Kurdî de gotin ew serbest berdan. Emîdariya ENKS'ê got, Em wek Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê kiryarên wiha derheqê welatiyên Kurd de û taybetî jî derheqê kadroyên encûmenê de şermezar dikin. Daxwazê ji civaka navdewletî û rêxistinên berevanî di ber mafên mirov de dikin û partiyên Kurdistanî ku fişarê li ser PYD'ê bike, çarenvîsa girtiyan eşkere bike û mîna van kiryaran xizmeta dijminên Kurdan dike û her wiha kiryarên wiha çi carî ji xebata me kêm nake û em ê ji bo mafên neteweyî yên Kurdan li Kurdistana Sûriyê bixebitin û berdewam bin li ser xebata xwe. Di kiryarekî cuda de PYD'ê xwendekareke pola pêncê ya seretayî li Dêrikê revand. Çekdarên PYD'ê zarokeke 11 salî û xwendekare di pola pêncê ya seretayî di dibistanê de li bajarê Dêrikê revand. Keça bi navê Zagros Mihemed Emîn Mîrza ji dayikbûyî sala 2008ê piştî sê rojan bê ser û şiwên çû, piştî lêpirsînê ji aliyê bav û dayik û birayê wê ve çekdarên PYD'ê eşkere kir ku ewan Zagros revandiye û niha jî rê nadin malbata wê ku wê bibînin. Birayê zaroka bi navê Zagros Di riya arkê re hewara xwe gihand rêxistinên mafên mirova da ku alîkar bin ji bo azadkirina xwîşka wî ji destê çekdarên PYD'ê.